Ra nisbet xaza kêm bi xwe hisa Duhok ya kêm e. Rojê şeş hewt seyaret hatin. Wextekî heşt seyaret hatin nûkê dibîne şeş. Û belkî bibine ew hewt. Têra qe mihafiza Duhok xirê naketin. Heft seyaretên rojane bo mihafiza Duhok xirê bi qeza û nahya û gunda we. Xaz jî sebeb sebebê reîsî kêmbîna xazê ew e diçîtin bo derwey Kurdistanê. Bo meselê li Silêmaniyê diçîtin bo Îranê û derwey Îranê jî. Îcar piçek teza xwe mal se kompaniyê çêbî bo barkirina wê ya bi zehmet kevti. Îcar çi bazirganî çi ya hikûmî. Xaza bazirganî li Akrê tête firotin bi 14,000 e digehte destê hawlatiyan. Û ya hikûmî jî bi 9000 e ser hikûmetê ya danay. Kargeh nîne di avê çêkeyn. Weko dî jî biran xeletê geşneka û babeti de hey. Ew e ne ew e ku ava nav qenînê xazê de yan me'mela xazê de yan kompaniyê bo me av têtin. Ew e tinê madekê xazê ye. Bi xwe yê sotemeniyê xamê ye. Dibîte xaz xaz dibîte weko xamê weko avê lê têtin. Bes xaz e û xaz e û xaz e jî.